Dîsa hûn bi xêr hatin û xelekeke nû ji podcasta bi Kurdî. Zincîra xelekên vekirina sebeta bîranînên Doktor Heznî berdewam e. Ev xeleka sisiya ye ji wê zincîrê ku Doktor Heznî wan bîranîn û serpêhatî bi wêrên ku di jiyana wî de pêr çêbû yê ku wî bi çavê xwe dîtî yê ku ew bi xwe tê de beşdar bû bihîstibû em ê berdewam bikin. Xeleka bi hûrî de me behsa jiyana Doktor Gaval behsa jiyana xwe kir li Elmanya komela xwendekarên Kurd tiştê ku pê re çêbû li wir çalakiyên wê demê li Elmanya bi dawîkirina xwendina wê ya pijîşkiyê û wî got anî ziman jî got 63 de me biryar da ku ez rojekê ez xilas bikim ez ê herma nav wa pêşmerga ez ê miletê xwe derman bikim piştî ew bûyera ku rejîma Be'sê Iraqî Kurd bi napalma bomba dikuştin. Doktor Heznî dîsa tu bi xêr hatî di vê xeleka nû de û mêvanekî xoşewîst ser çavat hatî. Doktor me xeleka çûyî em li wê kêlîka biryardanê yanî piştî biryardana di dua yanî piştî te xilas kir tu çûyî hefteyî de hefteyî de te biryar da lê berî tu biryarê bidê te got min 63 de biryar dabû ez dixwazim bizanibim yanî hefteyî de çima dîsa te ew biryara xwe Dupat kir te got ez ê yek rast herma Başûrê Kurdistanê wî çaxî şoreş hebû Serokatiya Mela Mistefayê Berzanî ji aliyê dî ve jî tu weke kesayetekî ji Tirbespiyê ji Rojava bêguman ehlê te malbata te jî çav çavê wa li hêviya te bû got vegerê vêca Dikarê behsa vê kêlîka vê biryarê çawa te ev biryar da û çawa çi bi te çêbû? Kekê doktor yanî me wer nedikir ez ê kengî xilas bikim xwenda xwe ji bo ez herim. Yanî ji ber wilo jî weke bê motîvasyona me xurt bû ku weke bê Di xwendina xwe de ez baş serketî bûm. Ez yanî pênc salê ew ê li Almanya zanî erê Almanya rojhilat bû lê asta xwendina bijîşkiyê li rojhilat tam weke ya rojava bû. Yanî min behwer nedikir ez ê kengî xilas bikim û wê soza xwe bime serî. Ew soz bire ba bi rastî. Yanî rojekê wêje ji bîra min neçû ku ez ê vê sozê bi kar bênim. Û bi rastî ne bi diya xwe û ne bavê xwe jî ez neşêwirîm, ne birayê xwe û ne kesekî wana. Lê min haya xwe jê pêxist ku ez ê ez ê çim û Ez çûm. Ez di bawer dikim hema piştî bi dîploma xwestan belkî du heftî sê heftî sê ve neçûn ew lîsempaseyê weke biştere gotî me mistand û li balafirê siwar bûm û berê xwe da başûr. Lê mixabin ez demeke Bibore doktor, tu ji Berlîn derketî, tu ji ku derketî xtê te bale? Ez ji Berlîn e, belê. Rojhilat ez derketibûm ez çûme Bexdayê mixabin li wê dê hinekî weke bê ez neçarî bê hema gişt heybe ku nîvê de heybe li wê dê mam. Ew jî da li Bexdayê. Belê li Bexdayê dibam. Ba bêje heftî nebû carekî di carek wer neçûba min ji ne anî berim bîra wana ka kengî ez ê çima Kurdistanê nehatime li Bexdayê bibênim. Çi dixwestin wê serdemê yanî ji bo got herê Kurdistanê yanî ti weke dibê şert û mercê wa hebûn yanî got tu derbas bibê? Yanî beyana danezana yazdehê Azarê derketibû û zêde zêde mijûl bûn. Yanî kes ji wana vana nebû bi rastî. Jixwe ewa pêşî ez çûma wexta nû ez giham ez çûma liqê ez bawer dikim liqê wer hasîl yên Bexdayê bû. Ez çûma wêna Liqê partî ne? Yê Partî Demokratîk Kurdistan. Erê. Navbera wêna û ewa ya teaxî de bîrwa teaxî de ez hergav diçûm û dihatim wê dê kesayetiya wana dêtin bêhtirê wana dara tewfîq bû û hingî rehmetiyê Salih Yûsfî ez bawer dikim hingî bû wezîr jî ew jî min dît û Hê ez li wê dê bûm, birayê min Feylezûr û kurabê me Zenawer kurê xwe anîbû ew nexweşiya ya şehtbûnê ya zaroka pê re çêbûbû. Polymyelitis. Hate wê de wilo ew çêbû ku şevekê Partiya Demokratî Kurdistan şeveke zêde mezin li wê dê ahengeke mezin li dar xist. Ez neşaş bim Samî Ebdurehman bû, Hebîb Kerîm bû, nizanim kî dî jî ez û Sedam Hisên hat. Sedam Hisên hat. Hate wê ew ê. Ev kîja kîja wext bû kîja dem ji salê bû? Te piştî îtîfaqiya Adarê bû. Piştî Adarê wê havîn bû. Yani havîn ema dawiya havînê dihat bêja. Belê. Yani ha bêja ez neşaşim di heyva September de yani hat bû êdî wexta ez çûme Kurdistanê. Di wê şevê em Weke bi ewa tîmê yê teatr yê şano ya Silêmaniyê leyîstikek ew kirin bi soranî. Erê. Weke ez bawer dikim weke bê weke stîlê Bertolt Brecht. Wilo ji nav cemawer ji nav cemawer hinek ji ew Leyîstikvanan derketin ew dikin werhasil zêde zêde xweş bû. Hem em hem em digirîn hem jî em dikenîn. Vêca vê tarî wexta min zanîbû soranî ez fêrî soranî bûm lê feylezûr û zenawir nizanîbûne tu kêm ji wa tê digihîştin. Vêca wexta em hatine malê bû tik tiqa wana dikir got ya me tiştek jê pêm nedikir jî û hevqasiya Em digirîn û zêde zêde xweş bû. Yekî zarokek bû emrê wî na 11 10 11 salî bû derket distrand. Zêde zêde xweş kir. Saddam Husên nizanim ew xelatek pê vekir ew bû. Yani ez bawer dikim zêde zêde qîmet da wî ra. Wî zarokî. Wê stran bêje. Gel yani kesayetî gelek yani ji hikûmeta Iraqê jî yani ji desthilatdarê hazir bûn ji ê Kurda jî ê Belê belê. Ê ê piştî hevkirina Adarê te dît hingî wê çaxî xweş bû yani navbera wa xweş bû. Ê levhatineke dîrokî bû. Erê. Û wa wê wa heyvûnî bû di heyvê got li Bexdayê mayê wek dê yani Bi qey bi diya borî de xeleka borî de me behs kir. Wexta li wê de bûm çar dostê me hebûn. Çar dostê du dostê ku ne yek çep bû yek rast bû heq wilo ji wan re dihate gotin. Hemîdê Hecî Deroş û Reşîd Hemo ji aliyê weke bi rasta ve û ji aliyê çepa ve Selah Bedreddîn û Mela Neyo, Mela Mihemed Neyo. Erê. Belê. Mela Mihemed Neyo li ewê ma wexta ez çûme Kurdistanê ewna li yanî rehmetiye Mela Mustafa got wana ku hûn mêvanê min in li vê dê bimînin. Vêca ewna li li herêma Balek bû li derdora Gelala û Napirdan û Çoban bû. Vêca her serê demekê Ew jî tiştekî ew bîranînek ew serê demekê Mihemed Neyo ê me herekê demançe ber me de bû wê bêjê bê ka were em nîşanê deynin. Vêca nîşan yek carê jî wî neşkan herga min dişkan got Xwedê em nikarine axa. Wî çaxî doktor wê çaxî te dît ew ko civata kongreyê li hevkirina Kurda jî bû ê xelkê me ê Rojava jî belkî. Belê belê. Belê ew kongre. Tê bîra te tiştek ji wê na ji wê. Xweş tê bîra me. Ya nexweşxaneyê min kar dikir lê gelek car ez dihat me. Ewa ya kongrê jî civînê wana tê de dirûniştim. Haya jê hebû çi bû çi nebû. Gelek hatibûn. Gelek hatibûn yanî ne tenê ji çep û rast e. Ew xwe ji bo rehmetiyê Serok Mala Mistefa vakir bû wana ji bo. Wana lev bêne yanî ne çep û ne rast nebêne weke bi serokatîka hevbeş peyda bike hingî yanî Selah Bedreddîn wana ji ber ku didane xuyanîkirin ku yê herî bêhtir alîgirê şoreşê ne wa ew hêvî dikir ku ew bi ser bikevin ew bikin rehmetiyê Mala Mistefa Her du alî sekinandin. Yanî gelkî ne bi dilê çapa bû bi rastî. Û hingî rehma Xwedê lê bê Dehamê Mîro rehmetê Mela Mistefa ew pêşniyaz kir û digel Behcetê Mela Mela Hamid ez bawer dikim navê wî na. Belê Behcetê Mela Hamid belê. Xortekî pir jîr û zana bû bi rastî. Di nav wê di nav wê weke bê Serokatiya weke ya demkî ew ji teva jîrtir bû, ji teva zanetir bû û ji teva jî ezmûna wî na di rêxistinê de hebû. Berê jî di partî de bû. Ez bawer dikim hevalê hevalê çapa bû ew na. Û ez bawer birayê me Selîm jî bû endamek jê wê na. Lê weke me qiyada muweqet ya ya demkî serokatiya demkî ya Partiya Demokratîk Kurdistan lê bêje ewek jî jê re ware danîn weke şêwirmendî komisyoneke komisyoneke şêwirbendiyê ji ware danîn ew jî tê bîra me kurabê me Mecîd bû Kinanê Egîd bû Mela Mela Mihemed Fexrî bû Xalid Meşayix û Ebdullahê Mela Elî bû. Şêwermend bûn. Şêwermend bûn. Ew jî gelek cara dihatin avê. Evana yanî her yekî ji vana weke bê xwe nedana bi weke bi ew serokatiya ya demkî. Yanî teva bi dehê salan di partî de namê yê polîtbûro bûn, yê sentral komîtê bûn, yanî lecna merkezî û mekteb siyasî bûn. Zana bûn. Belkî rehmetiyê dihamê mîro dayîn belkî ne gelkî bi dilê wa bû jî geleka ji wa. Rast e. Yanî çawa bê ew kesê ku yek herê ji dişka ve Kesekî bênê yanî weke bê rêzgirtina min ji rehmetiyê Damê Mîro însanekî welatparêz bû 100%. Lê ne yanî ne yanî ne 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 xwe dabû berê hatişî. Vêdî bêhtirê wana kêmayî bekeroya wana re bûn. Yanî Werhasil ew çû serî demekê çû serî lê dirêj nekir. Dirêj nekir mixabin weke her cara. Doktor Bice piştî ew dema til demeke til Bexdayê mayî piştre êdî kengî te ji te re hiştin erê kirin got herê derbasî Kurdistanê bi te dest bi kar. Vê dema yani ez bawer dikim dema bêje destpêka heyva niha bû ez çûma nav Kurdan ez çûm li wê de Diktor Mahmûd tenê bû navê nexweşxanê jî nexweşxana navendî bû Alîkarî dişa de ji gelek devera re bi rastî ji aliyê Badînan wana re jî ez texmîn dikim Em bûne du diktor, ez bawer dikim kesekî dî nebû wê demê hat dema ez wir bûm. Piştî yanî hêdî hêdî ew peymana 11 Adarê kete ewê de êdî hêdî hêdî diktor hatin sala 1971 72 êdî hêdî hêdî hinek hatin ji ber wilo jî Me biryar da ku ez herim dest bi neştergeriyê ciraha xwendina ixtisasa ciraha bikim. Doktor yanî gava tu çûyî li wir dikarê behsa ew nexweşxane çawa bû çawa yanî Kurda yanî weke dibê di wê rewşa hayî zehmet de çawa karîbûn di warê dermankirinê de dixtorê kêm Pêşmerge te dît wî çaxî rast e şer sekinî bû lê lê ew ew rewşa yanî ew imkaniyat derfet kêm bûn yanî dikarê wilo suretekî ji me re zelal bike yanî çawa bû rewşa wa di vî warî de we çawa debara xwe dikir li wê dê. Yê neştergeriyê de bi rastî tiştek em ezmûna ne ya me hebû ne ya Doktor Mehmûd hebû. Lê wekî dî ji aliyê weke bi pizîşkiyê ve nexweşê be me ez bawer dikim alîkarîke nekê me ew dikir. Sibeha dor saet 8:30 10 ez diçûma nexweşxanê hema bêje piştî wêna bi saetkê du saeta Doktor Mehmûd ji xwe berî hingî diçû ew ê diçû daîra polîtbîro 15 20 gava ji nexweşxanê nedûr bû bêtêl lasîlkî cihê yê ew ê wana Ew jî nêzîkê me bû cihê ewlekariyê parastin Şekîb Eqrawî yanî 9-10 gava ew jî nedûr bû. Heta saet 12 yek dewam dikir. Piştî wê de dor saet sê çar dihat me ew dikir nexweşê xwe dît heta êdî nexweş nemabane lê nexweş gelek dihatin. Ji ber ku yanî hem weke bê dîtina wana û fehskirina wana belaş bû hem jî derman hemû belaş bû. Alîkarî hebû ji hikûmet alîkarî hebû ji hikûmeta Iraqî di war aliyê dermana û tiştê wilo de wala. Alîkarî weke ku me dibihîst bereva jî gelek derman ji me re ji Ewropa dihatin wana destê xwe dayîne ser wana gelek jê dihata dêştir ku wext yanî expire date nêzîk dibû heta ji me re dişî. Mixabin. Qeda xilas bûyî bûn derman weke divê derman. Ne xilas bûyî lê weke bê em bêjin salekê salek û nîvê demê wana ew nêzîkî ku hêdî hêdî expire bin û dema wana xilas bê. Belê. Û yani ew di sala te di sala ez bêjim te wir de kar kir li nexweşxana nav birda ne? Sala hefteyî ez sala hefteyî ez sê heyva weke bê ji Septemberê heta ji heyva niha heta 12 ew sê me û sala 71 û 72 erî du sal û sê meh ez bawer dikim dereke çêbû bê her wê dê mam. Karê te di wê nexweşxaneyê de bû, te dernediketî derve mesela dernedî ê bajar nedî ne he. Na wê pê me nebû. Digotin nexweşxaneya navendî yanî xwedê ger vê deverê dî jî hebûn lê li heman li herêma Banertiyan ew tenê bû. Yanî herêmeke gelekî mezin bû ew nexweşxane bi tenê bû. Vê tarî wexta 74a careke dî çûm li ya nexweşxana Sersengê wana min dewam kir. Wextê piştî heft piştî heftê yani heftê yekiya de te got textor êdî hêdî hêdî dihat yani textorê ê xwecihî bûn yani ê ji ê me xelkê başûr bûn ji wa parçê dî jî kesek hebû yani yan jî biyanî kesek dihatin. Tê bîra me di doktor ji wana Ezeyîl wir bûm xuya dikirin doktor Cemal Xefûr û doktor Cemal Cemal Reşîd ez bawer dikim. Di doktorê bi rastî gelekî gelekî jêhatî bûn, xwînşêrî bûn, gelekî me me gelekî li hevdû dikir. Yanî demeke dirêj e me pevre nema jî lê germî ke zêde navbera me min û herdûka de çêbû. Bûn ne? Erê. Erê û êwa parçê dî kesek nebû yanî weke dî ji xeynî kes ne biyanî carna û Hizbê Şûî pê ve nebû. Hizbê Şûî jî ew jî weke bê koçberî Kurdistanê bûbûn yanî ew kesê kesayetiyê wa yê navdar hatibûn ew ê dê Mulazim Selah tê bîra min navî îna û hinekê dî jî hebûn. Kê bûn? Gelkî kê bûn. Lê yanî alîkariya wana min nedî yanî ku ji aliyê wana ve weke diktor ya jî kes nedî di warê pizîşkiyê de tiştek pêşkêş kiribin. Di salê sax te teqrîben tu mayî li wir yanî. Di sal û sê heyva te. Sê heyvê sala 2070 sala 71 û 72 jî heta dawiya salê ez çûm, ez derketim. Sî hingî hê baş bû yanî di wê serdemê de, di wa her salê li wir de. Yanî hê yanî çend heyv sere derbas nebûn li ew ê li Bexdayê hewldana kuştina Îdrîsê Berzanî hate kirin. Ez ne şaşim ne Mesûd jî pêre bû ne pêre bû werhasil hewldana kuştina wan liqê yekê li Mûsilê Girtî ew kirin yanî wana astengî gelek ji wan çekin heta ji wê dê derketin û çûne Badînanê jî û hewldana kuştina serok Mala Mistefa di 71 de meha niha ez bawer dikim 27ê heyva niha 1971 bû. Ew xweş tê bîra min ji ber ku ez li ewê bûm li tenê li Nexweşxaneyê bûm, zengilê telefonê lê xist min raiştî de, min cih di dengê wî de nas kir rehmetiyê Îdrîs Îdrîs bû. Gote min got diktor ez ji ez ji ewê re ji seyterê re seytera wa ya rêbenda ya li ku ji Hacî Umran tê heta herê Gelale û û çoman wana gelale û û heta îdî her rewandez wana ew got wê dê xeberê bide wana em û dijmin eyn haro ji min re got got em û dijmin singa hev de ne bila nehêl nehêlin yek otomobîl dora derbas bibe. Belê. Ez min ji hewl didim polît bîro ra ji mekteb siyasî re lê dixim narajê de û ji parastin re lê dixim Şekîb Aqrawî yanî bi dest me nakeve va ez te re dibêjim va vê ew ê raba ez derketim bi Şekîb dît hê emû lo pev axivin min got min got hal û mesele eva me dît otomobîla Franso Herîrî hat. Mercedes bû, Mercedes bû berê wê li Hacî Umran bû. Bihîst bû wana, wa jî bihîst bû. Ama ez û Şekîb cem kete otomobîlê de û me berê xwe da çûna Hacî Umran cihê ku hewldana kuştina Serok Mela Mistefa bû. Em çûne wê de û ji xwe weke behsa vê bûyerê bikê tu çûyî wê dê Çawa te dît ev jî? Roja dî roja dî Doktor Mahmud Osman ji min re got û ez ê ew bikim û deke biçûk bû yanî ya go li hevdû rûniştibûn ne ne mezin bû weke tu bêjê te 6 metir bi 3 metre û nîva 3 metre 3 metre û nîva bû. Rehmetiyê Mela Mustafa Doktor Mahmud li ber devê derî bû. û rehmetiyê Mela Mistefa bi qabilî wana yê ku hatibûn mela bûn wana nizanîbûn ku weke bê bomba buara ew kirine wana digo belkî weke bê alavê guhdarîkirinê ne ka wê Mela Mistefa çi bêje. Ca di wê kêliya ku Wê peqîn çê bê yê çayçiyê baregehê Berzanî ça da rehmetiyê Mela Mistefa û di wê kêlîkê de teqîn çêbû ew na yekser hate kuştin evê dî jî teve hate kuştin rehmetiyê Mela Mistefa û Doktor Mehmûd xwe hema bêje ti tişt pê nehat roja dî roja dî Serok Mela Mistefa hate cem me nexweşxanê weke ew ne piçûk serê wî da de hebûn weke saçin yanî parçe ne piçûk ji ji bombeyê bûn ne ew ne pîjika pîjik ne gelekî piçûk bûn dina hema çerm hema bêje çerm jî derbas nekiribûn me suretê rind ki jê re girt tiştek ew nebûn werhasil ewa wî na birînê wî na me paqij kir min û Doktor Mehmûd Wala derket derket heta em hatin derketin me dî qiyamet rabûye ji derva. Ji Zaxo bigire heta bi Xaneqîn alem hatibû wî dî. Gelek kes hatibûne wî dî. Yekî. Range Rover bû, Land Rover ya rehmetê Mela Mustafa El Bendayî bû, deriyê paş jê re vekirin, hat got herê derbas be yekî ji wî alî bar kiriyê de ez bawer dikim yekî Silêmaniyê bû yanî devoka wî law ya Silêmaniyê got mamosta silamet be lê vegera got min mamosta nîm ne mamosta ba. Belê. Erê. Û axaftin navbera te navbera te û rehmetiyê Mela Mistefa de yanî zanîbû tu ji xelkê me yî Rojavayî wilo navbera te wî de te wilo ke tiştek tê bîra te ji vê wextê hate wî derman kir. Ya berî wê jî. Na na berî wê na berî wê na min gelek car rehmetiya Mela Mistefa dî lê lê di sê cara wilo rûniştê teng bûn bi rastî. Rûniştina ya pêşî ya ew bû ne gelekî weke bê dilê min çû serî. Çawa bû em ew bûn hevalekî me Kemal Cemîl Seydo xwendina xwe ya rejîser ya derhêner muxrîc îxrac sînemayî xilas kiribû û di ew de de VDR de West Deutsche Rundfunk ya Almanya de kar dikir. Yani dezgeheke ragihandinê televîzyon û radyowana ya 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 fermî bû jî. Tê de kar dikir hatibû. Ji Efrînê bû, ji Efrînê bû na Kemal na. Erê. Hada kêdîkatê me behs kir ku Serokatiya Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê hatibû girtin. Ew hatibû dixwest xebateke hîjab kî bi rastî. Yani dixwest her heftî weke reportajekê û komentar filma çê bike da pêşberga tevgerê şoreşê tevî da çê bike û bela bike. Yani wexta ku ez li Almanya bûm yani taybetî li Almanya ya Rojava bawer bike carna jê 10 heyv sê heyv çar heyv tê ve neçû tê ve diçûn bê got tiştek di qurçika nexuyayî de di rojname de behsa Kurda werê kirin. Kêm bû. Bêje ku vî karîbana wê xebata xwe bibe serî wê wê gelekî deng bide. Neçû serê mixabin û qasî guh nedanê de ew nekirin. Bêje ewna Gote min got Doktor Xwezî min karîbana Serok Barzanî bînim. Wela wilo çêbû ez bûm min ji Doktor Mehmûd re got ez û Kemal û Doktor Mehmûd û Hemîd Serok sekreterê partî Ew ê yê peylî bûn. Yusufî Yusufî ne çi ne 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 Demokratî Kurdistan bû sekreter bû. Allah. War hasil ve bîra Vêca em çûna wê dê di duê ku Celalî jî hatibûn. Em rûniştin, em rûniştin Serok Barzanî derbas bû, em ji pêş ve rabûn. Çû rûnişt kursî û tawre kir wî alî danî bûn. Siha lûla sopê zistan bû, siha lûla lûla sopê di dar wê wîna. Wî em tev didîtin û me me jî ew didît lê ne wilo ew. Erê. Ew dikir weke ewekê darikî destê wî de bû ew dikir bi kêrikê ew dikir wilo me tev hat meyzan ew kir wê wê dest bi axaftinê kê berê xwe berê xwe da min û Kemal ji ji Doktor Mehmûd û ewê re Pirsî got, destê xwe bi me vekir got, Eme ne Celaliyekan û bû pirsî. Got ez benî evê dîna ev herdukê dîna û rehma werhasil pê ket yanî ew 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 şiştin bi rastî. Ew wê rojê êdî Careke dî vê ca ez çûm te behsa vê ka Serok Barzanî dî careke dî bavê me hat xwest wîna bibînê. Em çûne wê dê ez û ez û bavê min û birayê min Fêrezûr em em rûniştine cihê ku yek li bendê heta Baknekî Emer Axa yek ji weke bê. Amir amir hêz bû, amir betalyon bû, heraseta weke bêrûmedariya rehmetiyê Mela Mistefa dikirin. Di wê dê bû wîna em şetrencê dideyîstin, em şetrencê dideyîstin kete wê kêdîkê ku me bi fîlê xwe kişa Şah û wezîrê wî nekir. Min dî yek ji paş ve dibêje wela doktor derbeke mezin te xist. Mana meyza gava serok Mela Mistefa ye. Qasî êdî pişta ew çû em jî birine odekê îda hat dor saetek û nîvê ma. Çeqa bavê min digot digot ez benî niha ew ê yanî wextê xwe gelekî me gelek ji wextê te bir ew nedikir. Vêca çixare ji bavê min re dipêçan. Çixare dipêçan bavê min çixare ya pêşî vexwar yê dî dikire qotiya xwe de û bi xwe re anî bire Tirbispiyê. Belê. Şerê xelkê bidê wela Mela Mistefa Berzanî Serok Mela Mistefa ev çixareyê hej bire pêçana. Şeveke zêde zêde ew bû. Şeveke zêde xweş bû. Belê doktor bi rastî yanî civata te gelekî xweş e yanî ev va vê sebeta hey dagirtî bûyera bîranînê xweş em ê xelekekî dî de berdewam bikin. Saeta te gelekî xweş îro û kesê ku li me temaşe jî dikin saeta we xweş û hêviya xelekeke nû. Saeta te gelekî xweş bi minê di xêr û xweşiyê de doktor.